Evî pêşmergeyî yekemîn gulle li xwekujên DAIŞ daye, ewên ku pê kûl kirîn xwe bigehîne sengerên pêşmergey li çiyayê Başîkê. لێرەشدا ئەمن کۆڵەپشتەکەی ئەوانم دیت کە لەسەر پشتیان بوو، کۆڵەپشتەکانیشان تێنتی ڕەش کرابوون. ئەمن ویستم تەواو بکەونە بەر سەرەی تفەنگەکەم ئەو کاتی لێ هەندەم. ئیدی ئەوە بوو کە یەشان ئەمن دیتم خۆی دا پشتەوە. ئەمیش لۆ ئەوەی ترسامم کو نەکو ئارپیجی باوێیان قازیفەی لە نوقتەکەم بدا، تەقەم لێکردن. Ji ber hingaftinê bi gulên çekê pêşmergeyî du xwekujên DAIŞ hatine peqandin. Hêzên pêşmergeyî parçên leşê xwekujan ji dewroberên sengerên xwe paqij dikin. Xweşbextane pêşmergekan bêzan bûn, lêyan hatin dest û lêyan dan. Du laşe li ber destîna ewanê tirîş heratin. Xwan teban degel lêdaneke lêyan diran û teqandiranەوە. Hordû neferekan teqane per ewî bigena rêbekanî pêşmerge. DAIŞ di mawê 21 mehên borî de 45% ji cihên bin desthilata xwe ji dest dayîne û eger hêrişê bikin tenê bi rêka xwe kujane û ew jî dihêne şikandin. داعش ئێستا هەموو تەرکیزاتی خۆی خستە سەر ئەوەی خۆکوژان بنێریتە ناو هێزی پێشمەرگە بۆ ئەوەی لە ناو سەنگەرەکان خۆ بتەقینیتەوە و لە ئاخیریش هجوم کا زەرێژەکانی پێشمەرگە، بەڵام خۆشبەختانە هێزی پێشمەرگە ئەوەندە وشیارە ئەوەندە قارەمانانە ئەتوانین بەرگری بکا، ناتوانن بە هیچ شێوەیەکی نزیک ببنەوە لە سەنگەرەکانی ئێمە. چیای باشیکê kêmtirî 15 kîlometran bakurê rojhilatê bajêrê Mûsil e. Çekdarên DAIŞ hind caran hewl dayne hêrişê bikene ser, lê hêrişên wan dihêne têk şikandin. Çend xwekujên DAIŞ hewl dan xwe bigehîne sengerên pêşmergeyî. Lê sengerên pêşmergeyî gulle baran kirin û di encam da ew ê xwe peqandî li vêrê xwe peqand û yê dî jî paş ve zivrîne cihên xwe. Eyûb Nisrî Rûdaw, devera Başîkê.